Ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser çawaniya gihandina xebatkar Xalid Meşayix ji welatê Yunanê bo welatê Elmanya, niha birêz Îsmaîl Simgemor endamê Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriye li gel me. Birêz Îsmaîl dembaş, eger te bi hûrgulî behsa çawaniya gihandina xebatkar Xalid Meşayix bo welatê Elmanya bikî û çi astengî û zehmetî hatine pêşiya we? Roj baş Serçava. Ez benî berî du meha Mam Xalid me re dawistand me jî birayê xwe me bakir partî berpirsê me Ewropa Kak Kamîran Hac û Reştaxirî me dawistand hevdû re. Me got rewşa Mamê Xalid giha vê derê nexweş e li Yunanê divê em berbarî wî rabin. Gelek keyfa xwe anî û taqatê me hemî xwestin vir xizmeta wê meseleyê de heta min guhan bide. Mamê Xalid piştî wezayê tenduristiyê li Yûnanê ne baş bî, ket bî û ningî wê êşa bî û zeîf bîya û piştî teebî bî. Elhemdullah vê sibê saet dehê sibê giha Elmanya, niho jî wezayê wî baş e. Elhemdullah. Baş e birêz Îsmaîl, astengiyên pêşiya we ku hatine pêş çi bûn û bi xebatkar em bêjin Xalid Meşayix niha li çi bajarî ye, di çi rewşekê re derbas dibe dema ku giha Elmanya rewşa wî ya tenduristî bi çi rengî bû? Ez berî astengiyê pêtir re yanî rewşa wî ya nexweşî bî, piçkî nexweş bî, efiya dereceyekî de ya di duê bi rê qaçax bîn, bi rê reş bîn yanî a piçkî zehmet bî heta giha bine cihê. Lê elhemdullah niho wezî baş e, baştir e niho. Şûyê tengayî derket û li vê derê em ê dest icraatê qanûnî bikin, em ê teslîm bikin, em ê teslîmê Hikûmeta Almanî bikin û pey re em ê dest xwedayî tenduristî bikin li xem çareser bikin atê. Baş e, li gorî yasayên Almanî kesekî ku rewşa wî weke ya xebatkar Xalid Meşayix be, welatê Almanya çawa xizmeta wî dike ango çawa wî werdigire û çi jê re pêşkêş dike? Belê gor wed'ê Mam Xalid yanî vê de hesabê însanek lace vê derê. Wê teslîmê wê teslîmê xwe bikin û paş re em dikarin piştî icraatên qanûnî xilas bibin, tiştên qanûnî xilas bibin em nûka dest pê bikin bija dixtora peyda bikin, dere peyda bikin em dest pê bikin yanî wed'ê wî înşallah wê serrast be û wê durist be. Yanî em karin bêjin ku hikûmeta Elmanî wê tevaya mesrefa çareseriya wî bike? Her wo Elmanya her kes piştî heqê xwe werdigire, piştî teslîm dikin ew dê kefîlê çareserê tenduristiyê be. Baş e, gelek spas ji bo birêz Îsmaîl Simgemor endamê Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriye ku tu li gel min bûyî. Gelek spas.